Bi armanca bilindkirina asta hîndekariya mamosteyên zimanê Kurdî û şagirtan Desteya Perwerdê ya Kantona Cezîrê yekemîn peymangeha fermî ya zanist û perwerdeyê li bajarê Dêrikê vekir. Ev em dikarin bêjin yekemîn peymangeh li Rojavayê Kurdistanê tê sazkirin û tê vekirin. Armanca wê me got pêşxistina mamosteyên me. Şertê vê yê peymangehê ku dixwazin tevlî bin ji 18 salî heya 35 salî ye. 5 salî û her kes dikarê tevlî be tu bawername yan şehade nayê xwestin ku û dersê ku tê tê dayîn zimanê Kurdî ye, zimanê Îngilîzî, Suryanî, Îngilîzî û wêjeya Kurd wêjeya Kurdî, bîrkarî, dîroka Kurdistan û dîroka cîhanê, erdnîgarî. Şagirtên ku di vê peymangehê de bên pejirandin pêwîstî heye ku temenê wan ji 18 heta 35 salan bê û xwendina vê peymangehê ji du qonaxa pêk tê, ya yekemîn şeş meh in û qonaxa duyemîn jî du sal in. Bi rastî vekirina peymangehekê li bajarê Dêrikê gaveke gelekî pêwîst bû bo me ku îdam zimanê xwe wana bixwînin. Ev na xewnek bû bo me Kurda, îro em dibînin wa rastî em gelekî şad in vê gavê. Di vê peymangehê de nêzî 15 mamosteyên pispor hene û dewama wê jî dabeşî danê sibeha û êvara dibe. Wek mamosta zimanê Kurdî ez û sê mamoste di vê derê de ziman didin. Ji bingeh ve em didin ji bo avakirina mamosteyan sala werê bikevin di dibistana de branşê Kurdî bidin. Em mamosteya hazir dikin ji bo bikevin dibistana de. Ev sîstem werê guhertin. Ne tenê ziman werê dayîn. Rêbazê mamoste em li ser disekinin. Danûstandina mamosteya di dibistanê de di şagirta de, rêbazê dana mamosteya. Heta li ser tîpa şêwazê nivîsandina tîpê rast yê tîpê latînî. Li gorî berpirsên vê peymangehê piştî şagirt bawernameyê xwe wergirin dê li ser dibistanên gund û bajarê Dêrikê belav bibin da di dibistana de zimanê Kurdî bidin. Rêveberiya Xweserî di Kantona Cezîrê de yekemîn peymangeh li bajarê Dêrikê vekir û li gorî berpirsên vê peymangehê ta niha nêzî 120.